خوش به. از هایستان مصطفى بورم برنامه رادانا گلیکاده. مجارمه ایرو زاروکی گوت خوازن بتیا خوف کردای بن و سر بخوابن نفس آدمی ده و جوانیا دانستندنا دی به زاروکی خور بفیرنگی. گودار نهجا او زاروکی گوش آلیه کی هولده بتیا خوف کردای به ول آلیه کی دن هولده گوسر بخوابه و بتنا خو هر تشتی بکه چاوا دی دوی دانستندنی زاروکا خور بکه بفیرنگی. گودار نهجا دی گازنا دکه دما گو زاروکی خو ولود بینه و دبینه افتشتک نبر بهویه و دی زحمتی دبینه دما گو دبینه زاروکاوی یک سالی دگری هرگو او مجبور دبش خینی درکوه لی افتشت نواتاوی گو زاروک هینی عادتک نباش دبه لی بفی آوائی اف زاروک آوا دبه و هیدی بیر دبه حتی چه آستی کار خواب سپیره دیاخوا و دنفس آدمی ده دید بینه اف زاروکاوی گو پیف گریدای هر و هر دخوازه سر بخوابه و هر تشتی و هر کسیل دورا خوا ناز بکه وەک نمونە ئەم بێژن ئەو زارۆکاوەی گۆپچار لە بکاترێ دەماکۆ دیاوی کارێکی دکێ وەک شوشتنا فراغا ئەوژی بەرێ بدوو جا خۆ درێ و بدڵخۆشی بفراغات لیزێ ژنیفشکێدە ئەم دبینن عاجز دبێ جوولو و بەرێ خوا ددێ بن ماسا و قۆرزیکا و دەرێن ئاسێ ji بۆ زانبێت چ هەیە چتنە و چ تشتێکی گولبەر خوا دبینێ داوێ دەvê xwe û jinîfşkê hêdî li ser piyê xwe disekine û destê xwe davê jî dexilina û tiştina bilind lê got tiştek ket yan jî bixwaz bigihê tiştekî û destê wî negiha wî tiştî berê xwe dide diya xwe dixwaze xwe bispêre diya xwe û di nefsa keliyê jî dixwaze her du tişta pêk bîne hem dixwaze xwe bispêre diya xwe û hem jî dixwaze ser bixwebe û her gu zarok bi temenê xwe mezin dibe wilo bêtir û bêtir dixwaze her tiştî li dora xwe nas bike û serpêhatiyên wî pirtir dibin û bêgo karibe xwe ji diya xwe qut bike lê bi hewceyê alîkariya diya xwe dibe bi miqdarekî kêmtir ji berê û divê em zanibin ku ev zaroka got dixwaze ser bixwebe ev nîşanekê ku ev zarokek sewî zarokek normal e lê hindê hene dixwazin zû bi zû zarokê xwe yê biçûk fêrî tenîtiyê bikin û wan fêr bikin got xwe bispêrin nefsa xwe zû bi zû ji bo barê xwe sivik bikin wek ku biçûçikayî wan tenê dixînî dihêlin wextek dirêj tevlî ku ev zarok dixwaze gelekî li cemca xwe be û nikare dûrî diya xwe bikeve lê zanyarên derûnî dibînin ev tişt nedirist û bandora wî neyîniye li ser derûniya zarokê lê tevlî wilo divê dê bizanebûn derfetên baş bide zarokê xwe got bihêle ev zarok xwe bispêre nefsa xwe wilo wê rihê civakî li cem zaroka xwe bihêz ava bike wê medarikê zaroka xwe baş fire bike lê godê ji ber tirsa xwe zêde li ser zarokê xwe nehişt ku zaroka wê ji ğeynî wê bibîne wilo zaroka xwe bi tirs û fetiyo kiratike û wê gelekî ev zarok pêv girêdayî be wilo barê wê diyê bêtir û bêtir giran dibe. Guhdarin hêja wexta ku zarok hînî meşê bû û diya wî xwest bi herebokê wî derxîne ji bo bêhna wî derkeve gerek destûra zaroka xwe li meşê bide û bihêl ev zarok her û bê heta ku carna zarokayê bikeve yan jî xwe gemar bike ji ber godê wî di hereboka wî dihêşt ji bo ku ew selamet be û nekeve û birîn nebe wilo wê ev tişt jêr pêk bê lê wilo ji bo geşbûna zaroka vê diyê û avabûna wî bikêr nayê. Guhdarin hêja bi hikmet û zanebûn û bêhna fire wê kulîlkê jîna we li gor dilê we bibin û dora we bikin buhara rengîn înşaallah heta demek din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş.